Eûzû bîllahî mineşşeytanirracîm. Bismillahirrahmanirrahîm. Elhamdulillah wesselatu wesselamu ala Rasûlillah. Çirayên rêya dînê mubîn ji hedîsa ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 67. Nivîskar Îmam Newewî, tercume Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me û we teva be. Xwişk û birayên delal, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê bendekê, serê behsek nû. Ev çi behs e? Eva em îro bixwînê xwe de hes bike. Dibêje Babu tehrîmi zulmî wel emrî bi reddil mezalîm. Bêşa herambîna zordarî û neheqiyê, zilm û zordarî û neheqiyê ku çiqa tiştek heram e, gunehek çiqa gunehek tiştek gunehek mezin e û derheqê heqdayîna mezlûm a. Wextê ku mo heqê yekê xwar, mo zilm û neheqî li yekê kir, mo heqê wî lê vegerîne. Derheqê vê de ye. Qal Allahu Teala, Rabbul Alemîn Celle Celaluhu lî gotiye, yanî dîsa Îmam Newewî ji ayeta dest pê dike, Ma liz-zalimîne min hemîmin we la şefî'in yuta'. Ji zalima re ne dostek xalis, dostê safî heye û ne jî mehdervan heye. Ew ê ku yanî Xwedê guhê xwe bide mehdera wî, ne mehdervan ji bo kesê zalim heye, ne jî ne ku jî dostek, dostê safî jê re heye. Yanî zalim yê mîne bi tenê bi serê xwe û ti kes a meheşerê ohrîkariya wî nake, Xwedê cezayê wî yê axir yê bide tê. Wema lizzal ayetek dî ya Quranê, Wema lizzalimîne mîn nasîr, ti Piştevan û destek bi destek ji zalima re tinînin. Hedîsa Hedîsa 205 Hedîsa 205 gora rîza Riyadussalihînê dibêje An Cabîr ibn Abdillahî radiyallahu anhu ji Cabirê kurê Abdullah hate neqilkirin Xwedê jê razî be Enne Resûlellahî sallallahu aleyh we selleme qal, dibêje Pêxemberê Xweda aleyhî salatu selam hûlî got, Îtteqû'z-zulme fe inne'z-zulme zulûmâtu yewmil qiyâmeh, wettaqû'ş-şuhhe fe inne'ş-şuhhe ehleke men kâne qeblekum, hemelehum alâ en sefekû dîmâehum westehellû meharîmehum. Rewahû Muslim. Pêxemberê Xweda aleyhî salatu selam hûlî gotiye, Îtteqû'z-zulme, xwe ji zulmê vedin. Ji zulmê nêzîk zulmê nebin, xwe ji zulmê dûr bêxin. Fe inne zulme zulûmatu yewmel qiyametî. Çunkî heçke zulme tarîtiyên roja qiyametê ne. Roja qiyametê malî me îstasyon îstasyon e. Yanî welî mehşer, mîzan, sirat yanî îstasyon îstasyon e. Her îstasyonkê de tarîtî ye, zulûmat e, zulûmatên roja qiyametê ye zulm. Wetteqû şuhhe. Xwe ji gundîtiyê û bêxêriyê jî vedine, ji gundîtiyê û pîntîtiyê û bêxêriyê jî vedine, fe inne şuhhe, çimku heçe gundî, gundbînî ye û kinûjî ye, ehleke men kane qeblekum, yên ji ew ummetê ji beriya hewe birin helakê, seb gundbîniyê, seb bêxêriyê û em jî gundîtiyê, kinûjiyê ew çûne helakê. Hemelehum ala en sefeku dîmaehum, seb xotrê vê kinûjiyê xwîna hev rêhtin, ew hisiyata kinûjiyê û kundîtiyê, bêxêriyê, sewqa wa kir, def'a wa kir, bal xwînrijandinê va û xwîna hev rijandin. Em jî seb parçeyek erd, seb darekê, seb binik fîkî hevdu kuştin. Mirovan, eqrebayên hev hevdu kuştin û westehellû meharîmehum, Tişta Xwedê ji we re qedexe kirî li derheqê yên di de, însanên di de, ew helal dîtin. Gote hema bila her ji min re, her ji min re. Hal ev e lazim e nebûje we dibe min wey birekê be. Bûje hin ji min re, hin ji hevalê min re. Malûme wextê birek dara dibire, têke hin xî darê arê xîzarê tavjê wî alê, hinê tavjê vî alê. We divê min weke birekê be. Bûje hin ji min re, hin ji hevalê min re. Hin ji min re, hin ji hevalê min re. Bila min ne wey Em jî tavşû be, tavşû, herş miro, herş miro. Tavşû çiqo te li dore bixî, herş terafê xwe bo necilîne. Her dev xwe vo dide. Divê mû ne wey tavşû be, mû wey birekê be, mû wey xîzarê be. Hin ji mo, hin ji hovalê mo. Ne wey tavşû, hemo her ji mo, her ji mo. Ha, vêca ew kinûjû, pîntîtî û çavtengî û bêxêriya wên berê sewqo we kir ser, yanî tişta heram tişta heram ya birayê we, birayê we ew dev ser xwe de anîn. Belê, Xwedê hewza me bike ji kinûjiyê û pîntîtiyê û ji gundîtiyê û ji bêxêriyê, exlaqê ne exlaqê îslamê ev tiştê hûlî. Hedîsa 206ê, Ve en Ebî Hureyrete, ji Ebû Hureyre hate neqilkirin, Xwedê jê razî be, dibêje, Enne Resûlellahî sallallahu aleyhi ve selleme qal, Bije Pêxemberê Xwedê hûlî got, Letueddunnel huqûqe îlâ ehlîhâ yewmel qiyameti hetta yuqadu yuqade lişşatil celhâi mineşşatil qernâ. Letueddûne l-huqûqe, hûn ê heq û huqûqa vegerînî bal xwe yê wova. Hûn ê heq û huqûqê stoyê hewe de hûn ê hemiya bidî xwe yê wa, li wê de malûm e pere û mal jî nemaye, hûn ê xêrên ji ber wa heq û huqûqê insana ve hûn ê xêr û xêr û sewabê xwe bidî wa. Welê xêrê hewe biçin ji we re çin ji we re heta xêr ji hewe re nemînin Veco malê me hûnê biçin veco gunhê wayê bên kevin stoya heva da welî. Letueddûne l-huqûqe hûnê miheqeq, qet'î, bêguman heq û huqûqa îadeyî bal xwe yê wova bikî yewmel qiyametê roja qiyametê heta yuqade li-şatil celhaî welî welî heta heq û huqûqê bizin û mêhiko bêstirû yo kûl yo bêstirû bê vegerandin mîne şatil qerna yanî bê vegerandin ji kê ji ew mêhik û bizina xweystirû manê me heçî stirûyê wê heyî ku neheqiyê yo bêstirû dike lê dide û îmê wê yemê wê dixwe. Ha, nohêle ew bê bixwe, bê îmê xwe bixwe, vêca heq û hiqûqê wê kevisto ya dida, welî welî heta heq û hiqûqê heq û hiqûqê bizin û mihika pazê bê bêstir û şiya xweşstir û bê standin. Ev qo hesas e, ev qo mîzan û edalet û mehkema Xwedê hesas e. Heqê ti kesê nohêle li ti kesê. Hedîsa Hedîsa 270. Ve an Îbnî Umer radiyallahu anhu, ji Îbnî Umer Xwedê jê razî be hatiye neqilkirin radiyallahu anhuma, Xwedê ji wî bavê wî razî be, qale kunna neteheddesu an heccetil wedaa wennebiyyu beyne azhurina we la nedrî ma heccetul wedaa. Pêxemberê Xwedê sax me behsa heccetul wedaê dikira, hecca wedaê. Yanî me Pêxemberê Xwedê yanî hecca dawî ya Pêxemberê Xwedê. Çûbî hecê vêca êdî piştî wê salê neçû hecê. Emrê wî emrê wî wefa nekir yanî emrê wî xilas bî wefat kir neçû hecê vêca ew heca dîvahiyê kirî jê re dibêjin jê re dibêjin hecetül weda yanî heca xatira xatirê xwe xwest êdî yanî. Dibêje me behsa hecetül wedaê dikir a we nebiyû beyne azhurîna pêxemberê Xwedê li nav me de hî sax wela nedrî ma hecetül weda li me nizanê hecetül weda çi ye jî Me behsa wê dikira heta heta hemidallahu rasu hemidallahe rasulullahi we esna aleyhi heta em çoyî hecê heca dîvahiyê ya pêxemberê digel pêxemberê Xwedê pêxemberê Xwedê hemdê Xwedê kir û medh û senayê Xwedê anîn thumme zekerel mesîhe deccal piştî hingê behsa mesîhê deccal kir. Dercalê axirê zemîn, der, dercal, kurmancî me dibêjin dercal, behr axirê zemîn cayê derkeve, yê bîje xweşa ez îlahê hewe me, yê xwe bike îlah û yê yanî insana bixirîne, insana bixirîne mixabin. Behsa vêca pêxemberê Xwedê behsa wî kir, em hişyar kirî himberê wî de got dercalê derkeve li axirê zemanî de. Featnebe fî zikrihî. Welî dirêj kir behsa wî, welî berfireh behsa wî kir, We qale ma be'esallahu min nebiyyin illa enzere ummetehu, Xwedê ti pêxember rê nekirine ser rûyê erdê, ummeta xwe hişyar nekirîş ji Mesîhê Deccal. Yanî li her bo her ummetekê yanî texlîd Dercal derketine. Texlîd Deccal yên weke nîv Deccalê derketine. Vêca Deccalê mezin ê ji hemiya meztir yê li axirê zemanî de derkeve. Vêca çiqo pêxemberê Xwedê, çiqo pêxemberên ku Xwedê rêkirîn ji ummeta we re, her ummeta xwe hişyar kirine himberî fitna. Deccalî. Belê, Nûhun wennebiyûne min ba'dî, çi Nûh û çi pêxemberên piştî Nûh hemiya ummeta xwe hişyar kirine qarşî, himberî, Deccal. We innehu yexrucu fîkum, ew Deccal li nav we ummeta de derneket, yê li nav hewe de derkeve, fema xefiye aleykum min şe'nihî, lê belê hûn hûn ê wî nas bikî, hûn ê wî nas bikî, heger hûn bi çavkê îmanê, bi dûrbîna Îmanê lî binêrî, hûnê wî Deccalê nas bikî û ji ber çeve hewe nika xwe veşîre, xefî, nika xwe kamuflaj bike, nika xwe xefî bike, hûnê wî nas bikî. Feleyse yexfa aleykum enne rabbekum leyse bi'awere. Hûn zanî Rabbê hewe ne kûr e. Çevê wî welî kûr e, derketiye. Çevê wî derketiye welî çevê wî em bijî weke livatirê derketiye ji derve. Nê we dibêje hedîsa Pêxemberê Xwedê, Enne Rabbekum leyse bi'awer. Hûn zanin Rabbê hewe ne e'wer ê ke e'wer, çov, welî çovê wî kûr, çovê wî nebîne, derkeve, zan bin ew bijî vejî bije ez îlah im, zan bin ew ne îlah e. Ve innehu e'weru eyn e'weru eynil yumna çavê wî yê rastê kûr e. Yanî mana çavê wî yê rastê kûr e çi ye? Belkî heqîqeten ne kûr be lê belê ji manewiyatê ve kûr e. Manewiyatê nabîne. Her tiştê yanî bi mîzan û bi şihîna madiyatê dikişîne. Yanî her her tiştê bi çefkê madiyatê, bi çefkê menfeetê, bi çefkê dinyayê li her tiştê dinêre. Yanî çevê wî ya rastê kûr e, mana yanî çevê wî ya çepê dibîne. Yanî dinyayê dibîne, axretê nabîne. Manewiyatê nabîne, Xwedê nas nake. Mana wê ew e. Keenne eynehu enebetun tafiyetun. Çevê wî weke weke liviktirê welî vêca derketî, weke liviktirê ye. Ela innallaha harrama aleykum dima'ekum ve emwalekum. Guhê xwe spehî bidin min, bêje Pêxemberê Xwedê, Xwedê Teala xwîna hewe û malên hewe li ser hewe heram kirine. Yanî malê birayê hewe yê misilman, mal û mal û xwîna insana, yanî ew insanên em bêjin misilman, yanî yê wetandaş yê misilman li ser hewe heram kirine. Yanî hûn nikarî yanî malê Insana bixwî, hûn nikarî xwîna insana birijî, birîje, birîjî. Ke hurmeti yewmikum hada weke vê roja he. Malê me roja hec, roja hecê bî, roja yanî hecul we, hecê de Peyamberê Xwedê ev xîtabe kiriye. Yanî weke çawa ev roja he rojek muqeddes e, rojek mubarek e, rojek yanî lazim e me hurmeta wê bigire welî ye. Xwîna hewe Û malê hewe jî li derheqên hewe de ji hevûdi re weke vê rojê muqedes e. Lazim e hûn kes destê xwe nedî malê kesê, hûn kes xwîna kesê nerîjî, destê xwe nedî canê wî. Fî beledîkum haza, ka çawa ev memlekete he ku Mekke he muqedes e, welî xwîna hewe jî ji hevdi re muqedes e, welî malê hewe ji hevdi re muqedes e. Fî şehrîkum haza, weke muqedesiya vê heyva he. Heyva hecê yanî. Ela hel bellextu, guhê xwe spehî vekin. Min ji hewe re got yan negot? Ko guhê xwe spehî dime, ko min ji hewe re yanî teblîxa emrê Xwedê kir yan nekir? Qalû neam, gotin belê peyam ya Resûlê Xwedê te ji me re spehî got. Qale Allahummeşhed selathen, vêca sê nexla got ya Rebbî Tu bibe şahid. Ya Rebbî tu be şahid ku tişto lazim min ji vo re got. Sê nexla got Elî. Weylekum ew weyhekum ya zûx ji hewe ra yanî mixabin ji hewe ra unzurû la terci'û ba'dî kuffaran yadribû ba'dukum riqaba ba'din mixabin ji hewe ra heyf ji hewe ra heyf ji hewe ra ê manet piştî me nebin Nefitilin we nefitilin bol kufrê va wey li dewrê kufrê hewe çi ji hev dikir wel hev nekin yadribu ba'dukum riqaba ba'din serê hev nebirin stoyê hev nedin çimku li kufrê dewrê kufrê de dewrê cahiliyê de hewe hû dikira ê maneta min hewe heyf û mixabin ji hewe ra piştî min hûn fitilî bol kufrê va wey bibî weke dewrê kufrê hûn serê hev bibirî Hûn stoyê hev bidî, hûn hevdi bikujî. Ê manet we nekine. Hedîsa 280. Ve an Aîşete radiyallahu anha enne Resûlallahi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji diya dayika me Aîşe hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu vesselam hûlî got, Men zaleme qîde şibrin minel ardî tuwwiqehu fî seb'i min seb'i eradîn. Men zaleme, kesê bi neheqî dest xwe bêxe, bi zulmen dest xwe bêxe, qîde şibrin min el ardî, bûstik erazî, bûstik erd, em jî bûstik lotka birayê xwe yê misilman an ersê birayê xwe yê misilman bûstekê tinê jî dest xwe bêxe, yanî zulmen dest xwe bêxe, Tuwîqehu mîn seb'î eradîn, ser rûyê erdê bigire heta heft tebeqên erdê, heft tebeqên bin erdê yê bibe tûq, bike bibe weke ristikê, bikeve stoya wî de roja qiyametê. Ew qo jê re bibe giranahî, ew qo jê re yanî borê wî yê giran bibe roja qiyametê. Yanî ji bûst heçî bûstî in ji wê bûstê heta biçe he bin heft tebeqê erdê de Rebbil Alemînê wê bêxe weke ristikekê, weke toqekê bêxe stoyê wî de roja qiyametê. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa he hem Buxarî û hem Muslîm herdka qeyd kiriye, herdka neqil kirine. Hedîsa 209ê. Ve an Ebî Mûsa, qal, ji Ebû Mûsa hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qala Resûlullahî sallallahu aleyh we selleme, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhî salatu weselam hûnî got, Înnallahe ezze we celle yumlî lizzalimî, Xwedê Teala muhletê dide zalimî, yanî benkê wî dirêj dike û werîsê wî dirêj dike, dest vo dest vo berdide, dest vo berdide, muhletê ditê, lê belê feîza exezehu, lê belê wextê pê girt, qirko wî ro girt, lem yuflîthu, êdî xilasî jê re tinîne. Wextê bi qirko wî ro girt, yê wî fatisîne, yê cezayê wî axir, cezayê wî giran bidetê, lem yuflîthu, êdî filitahî, firt û filitahî jê re tinîne. Thumma qera'a, Pêxemberê Xwedê Hûlî got, piştî gev ayeta ha xwend, Ve kezalike exzu rabbike îza exezel qura ve hiye zalimetun inne exzehu elîmun şedîd. Sûreyê Hûd ayeta 102, Muttefequn aleyh. Ev ayet bêjî çi ayeta Quranê? Ve kezalike exzu rabbike. Girtina, hişkgirtina Rabbê te aha hûlî ye. Îza exezel qura ve hiye zalimetun. Wextê ku bi qirka Memleketik zalim ra girt. Wet mesela memleketik hebe veja zalim bi zilmê, zilm û dalalê te do pêş de çobe, qewmik welê hebe, wextê Xwedê bi qirko we ra girtiye, wey qewmê Lut, wey qewmê Salih, wey qewmê Nuh, welî, wey wey Firewn, qewmê wey qewmê ehlê Firewn, welî wextê bi qirko we ra girtiye û hî welê ew ser zilma xwe Zilm û işte girtina Xwedê hûr ye, Înne exzehu elîmun şedîd, bêguman girtina Xwedê, zeftkirina Xwedê, bi qirikgirtina zalima ji terafê Xwedê ve hûlî elîm e û şedîd e, hûlî jandar e û hûlî dijwar e, hûlî jandar û dijwar e. Ev hedîsa Buxarî û Muslim herka vê re neqil kirine. Hedîsa 210ê. Ve an Muazin radiyallahu anhu, ji Muaz hatiye neqilkirin Xwedê jê razî be dibêje, Qale, Be'atheni Rasulullahi sallallahu aleyhi ve selleme feqale inneke sete'ti qewmen min ehlil kitab fed'uhum ila şehadeti en la ilahe illallah ve enni Rasulullah. Muaz yê erê kira derekê weke muellimkê Weke qazidekê erê kiram derekê, cihekê û bang kir me feqale. Hûlîş min re got, Inneke sete'tî qewmen min ehlil kitab. Tê biçî bal qewmekê va, tê biçî nik hin nik qewmekê ehlul kitab. Yanî cuhû yan filah tê biçî nik wa. Weke fed'uhum ila şehadeti en la ilahe illallah. Daweta we bike bal Kelîma şehdê va, yanî bijin Eşhedû en la îlahe îllallah we eşhedû enne Muhammeden Resûlullah. Daweta we bike bol kelîma şehdê, şehde bidin, misilman bibin, daweta we bike bol vê va ku ji xeyn ji bilî Xwedê tibbî îlah tinîne û we ennî Resûlullah we ez jî ez jî Hezret Pêxember Pêxember dibêje ez jî qazdê Xwedê me, yanî Muhammed qazdê Xwedê ye. Daweta we bike bol vê va. Fe în hum eta'û lîzalîke heke Biya te kirin, îtaya te kirin vê nuqtê de, şehde anîn, fe'e'limhum, ji we re bêje, ennellahe qed ferede aleyhim xemse selewatin fî kulli yewmin we leyletin, li her şêv û rojê de, her şêv û rojekê de Xwedê pênc nimêjên ferz ser wa, pênc nimêj ser wa ferz kirine, edakirina oyîn anîn cih ya pênc nimêja ser wa ferz kiriye, vê ji we re bêje, vê ji we bixwaze. Fe înhum ata'u lîzalîke, heke îtaya vê kirin, ev jî qebîl kirin. Fe'alimhu ji we re bêje ennallahe qed farada aleyhim sadaqatan Xwedê zikat ser we farz kiriye. Çawa ne zikat mana wê çi ye? Tu'xezu min agniyaihim fetureddu ala fuqeraihim Ji zengînên we, ji dewlemendê we yê bê standîn, bê standin ew zikat, malê zikatê yê bê dayîn bal feqîrên we va. Yanî em nayînî ji xwe re. Yanî em ê ji Zengînê we bistînî bidî feqîrên we. Ev ji Xwedê ferz kiriye miqdarek mueyen. Feînhum ata'û lîzalîke heke îtaya vê bikine feîyyake we keraîme emwalîhim feîyyake we keraîme emwalîhim wextê vêca zikat dayîna zikatê jî qebîl kirin malê we yê zêde bi qelîte yanî qelîta bilind xwe jê vede malê navçî ji we bistîne. Enî nav enî weke ji ber zikatê va ne malê bê qelîte, malê em jî çirûk, ne spehî wê jî na û ne yê ji hemya mesela tu çoyî nav pezê wa de pezê ji hemya qelewtir û zexmtir na ya ji hemya zeîftir jî na. Em jî dexl û danê wa hebe, dexl û danê ji hemya spehîtir û bi qalîtetir na ya ji hemya çirûktir jî na yanî bin yanî Kêmdesttir jî no, yo serdest jî no, yo bindest jî no, yo nofçî. Ji we bistîne, We keraîme emwalîhim fe îyake we keraîme emwalîhim wetteqî de'wetel mezlûm Xwe vede ji bêduaya mezlûma. Ew kesê ku zilm lê hatî kirin, yanî xwe ji bêduaya we vede. Yanî zilmê li insana neke, neheqiyê li insana neke ku ew bêduaya li te bikin, Pê duaya bê cê yanî pê dua mezlûma nayê redkirin. Wetteqî da'wetel mezlûm feinnehu leyse beyneha we beynellahi hicabun Bizanbe ti perde, ti mane li neqeba dua mezlûmî û Xwedê de tinîne. Wextê mirovê mezlûm, mirovê bindest, mirovê neheqî lê hatî kirin pê duayî kir, miheqeq yê biçin bigihî hedefa xwe. Ti mane û engel û û perde neqeba wê û Rebbil Alemîn de tinîne. Muttefequn eleyh. Ev hedîse hejî Buxarî û Muslîm rîwayet kirine. Xwedê ji we razî be înşallah. Em guhayê hedîsa 211ê. Ve an Ebî Humeyd es-Sa'idîyî qale iste'mele Rasûlullahî reculen minel Ezdî ala sedaqatî Benî Suleym yud'a îbne Tebîyete îbnu îbne Tebîyetî. Ebû Humeyd Saidî, ji Ebû Humeyd Saidî hate neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Pêxemberê Xwedê memûr kir, Feîste'mele Resûlullah reculen minel Ezd, zelamê ji Ezdiya, Ezd, Ezd ji qebîla Ezdiya, Pêxemberê Xwedê zelamêk memûr kir, wezîfe dayê, ela sedeqatê Benî Suleym, ji ser veydana Zikata Benî Suleym a. Benî Suleym ew ji navê qebîlekê ye, vêca zelamêk memûr kir got here zikata we veyde û bîne. Li heywan û kot û çop zikata we bîne, didan hevû di paşê bilav kiran ser feqîra. Vêca navê wî zelamê çi bî? Ew zelamê pêxemberê Xwedê kirî memûr ser veydana sedeqa û zikatê, Yud'a îbne Tebîyeh. Îbnû Tebîye jê re gotin, Felemma qedîme, wextê vêca wezîfa xwe pey anî û hat, qale haza lekum we haza uhdîye îleyye. Vêca got ev ê he ya hewe ye, ev zikat e, ev e he jî hediyeya insana dayî me. Ev hediye ye, hediye dane me ev tiştên he. Feqame Resûlullah sallallahu aleyhi ve selleme alel mînber. Pêxemberê Xwedê enirî, yanî enirî hat hêrsê çû ser mînberê, çû ser dorkê xutbê, mînberê, fehemîdallahe we ethna aleyhî, hemdê Xwedê kir, medh û sena yê medh û senayê Xwedê kir, thumme qale, piştî hinkî hûlî got, Emma ba'd, yanî piştî hemd û piştî bismile û hemdê, fe innî esta'milu recule minkum alel amel. Mîma wellanî Allah, ez ji yek ji hewe wezîfedar dikim, memûr dikim ser îşekê ku ew îş Xwedê ew êmanetê min kirî. Yanî ew îş lazim e min pey baniyo, malê me ez nefsa xwe nikarim hemî îşa pey bînime. Min yanî yek ji hewe ez wezîfedar dikim, dikim memûr ser îşekê, karekê. Mîmma wellanî Allah, karê ku welî ku ew wezîfe wezîfa me, feye'tî diçe û tê, feyeqûlu haza lekum ve haza hediyetun uhdiyet lî, diçe û tê dibêje ev behra hewe ye û evên he jî, ev tiştên he jî hediye ne, xelkê dane me. Efela celese fî beyte ebîhî we ummî ew ummîhî heta ye'tiyehu hediyetuhu. Nexwe bila li mala bavê xwe yan mala dayika xwe rûniştibiya ka ew hediyeyê jê re hatibîna yan na. Ew hediye ne ji Xweda jê re hatin. Me'mûrê min bî xelkê yanî deqena hin tiştê wan nebîne, çavê xwe li wan bineqîne, hin mesela weke rişwetê danê. Weke rû ne ku ew hediye ne. Ha, bila nexwe li mala bavê xwe yan jî mala dayika xwe rûniştibiya heta ye'tiyehu hediyetu ku hediya wê behtayê û behta jê re yan natehta. În kane sadiqen, eke rast bî jî bila rû li mala bavê xwe yan diya xwe ku bila hediye wî jê re bêne. Wellahî la ye'xuzu ehedun minkum minha şey'en biğeyri heqqihî, Ez sond dixwim Xwedê yek ji heweş ji zikatê yanî ew bî memûrê zikatê bêje ji wê zikatê ji xwe re hilîne, ji xwe re bistîne û bi xeyrî heqîhî neheqî bi neheqî îlla leqiyallahe teala yehmîluhu yewmel qiyametî yê wextê bê ber mehşerê bê roja qiyametê bê huzûra Xwedê ew çi birîn ji xwe re bi neheqî weke barekê yê li ser pişta xwe, ser milê xwe, ser pişta xwe bîne ber mehşerê. Fela e'rifenne eheden minkum leqiyallahe yehmilu be'îren lehu rugaun Ê mane ez nebînim yek ji hewe li ber mehşerê deveyî doyî pişta xwe û ûr'ûra devê û ew beqereten leha xuwarûn yan jî gayê çêlekêk doyî pişta xwe û ew jî dîsa di'ûre û ew şaten tey'erû yan jî pazik em jî dengê xwe dide weke pazikê me'me'ekê ûr'ûr weke mihikê weke bizinekê welî ez nebînim yek şewe hûlî bê bê ber mehşerê yanî malê zikatê ew an jî malê dewletê û ji xwe re birî Malê îbada ji xwe re birî, veca welî bê ber mehşerê ew mal li pişta wî, ez welî nebînim, min navê ez yek şewe welî bibînim. Thumma rafa'a yedeyhi hetta ru'ya beyadu îbteyhi. Piştîngê destê xwe bilind kir, welî welî heta spîtahiya binçenga wî xwe ya. Welî dengê xwe destê xwe bilind kir bal Xwedê va, Thumma qale Allahumma hel bellagtu? Got ya Rabbî, min ji we re got yan na? Ya Rabbî min ji we re got yan na? Thalathan, sê neqla hûlî got yanî bi me teblîx kir, min ji we re got vêca ew keyfa xwe ne. Muttefequn eleyh, ev hedîsa he Buxarî û Muslîm herdika neqil kirine, rîwayet kirine. Bila li vê de bisekine xwişk û birayên delal, êmaneta min li hewe, rica min ji hewe, bibin abonê qenala me. Bibin abonê qenala me, li qenala me de oynatma lîstelerî heye, navê oynatma lîstelerî qumûtîk welê heye, hûn destê xwe bi wê de bidî, Piştî hûn bî abone belaş yanî bê ücret hûn bî abone û hewa li destê xwe lê de da gelek vîdeoyên texlîd yên çeşîd çeşîd hene yên kurmancî hene yên tirkî hene yên dersa erebî hene çeşîd çeşîd ji Mewlana, Se'diyê Şîrazî, hedîsên pêxember eleyhîsselam, esmayê husna ji Îmamê Elî gelek tiştê spehî hene û vêca hûn bi xwe jî bibin abone guh bidinê Û ê mala te roja me ji hewe helêkî ji hewe bêjin bêjin em ê kêm kêm 10 insana, 20 insana, 50 insana bikê abûne yê ji der û dûra dûra xwe yekê dewlet serê hewe bi wasita hewe îstifade jê bike xêr ji hewe re jî tê. Heta dersê kiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de.